Bi kurtî bû naveroka karvedan û axaftina hevserokê kantona Cezîrê Rojavayê Kurdistanê nivîskar Qado Şirîn ji Amsterdam bi riya Skype li gel min e. Qado dem baş te gudarî kir çi hatiye gotin çi karvedan çêbûne çi dibêjî li ser vê van gotinên Hemêdî Deham Elhadî? Gelek spas ji bo te, gelek spas ji bo bîneran. Yek jê ev helwest, ev gotara Şêx Himêdî Deham gotareke, helwesteke fermî a kantona kantonên PYD li gel hevalbendê xwe ragihandiye. Ev helwest yanî helbet Şêx bi navê vê kantonê çimkî ew serokê fermî ê vê kantonê ye. Ev helwesta wan e. Dêmek çi kesê ku li derve Ji ber zilm û zorê reviyane hemû xayîn û çete ne. Û bi texmîna min yanî ev ev tawanbarî ne ji bo me em xelkê yan jî penaberên ku ne bi kantonên ku PYD'ê ragihandine. Bi texmîna min ne ji me re tê gotin. Çimkî ê me yanî ez bêşek ne li ser xwe dibêjim ê min bû 23 salê min li vir zû de li vê dekê min lê penaberên ku nû hatine ji ber zilm û zordariya reviya yanî zilm û zordariya rejîmê zilm û zordariya gi PYD'ê dike. A din yanî di axaftina xwe Ji bo kê gotine yanî ji bo kesên wek ez nabêjim yanî haşa ji bo kesên weke te ji bo ji bo kê gotine yanî Hemêdî Deham Hemêdî Deham van gotinan ji kê re dibêje? Ji xwe ez pê dihatim û dixwest axaftina xwe di vê derbarê de berdewam bikim. Yek jê bi texmîna min encama eflasê ye, dibe ku xort û keçê ku êdî wek êzingên şewatê yanî tên bikaranîn di şerê Reqayê de nemabin, eflas bûbin, xort û ciwan nemabin ji bo xort û ciwan ku vegerin êdî dîsa herin Reqa şer bikin û Kurd îbade bibin, Kurd nemînin. Ji xwe ev şerê ku ana dibijî em hemû dibêjin îbadekirina Kurda ye, tunekirina Kurda ye, herêm valakirinê ji Kurda. Hemû mebest di xaleyekê de digê hevdû ku Kurd tune bibin çi bên kuştin, çi derbeder bibin, çi koçber bibin, çi derkevin. Lê bi texmîna min helwesta wî yan jî ew muxataba hevalbendê PYD'ê dike ew ê ku ji şer reviyane û li Ewropa bûne penaber û li vê dekê helwesta difiroşin piştgiriya Her tiştê desthilata PYD'ê li her sî kantonan dikin. Bi texmîna min ji wan re dibêje. Çimkî li va welata zimanekî dirêj bi taybet yanî ana xelkê normal dîsa merol wan nagire. Xelkê rewşenbîr yanî 24 saeta di gotarê xwe de, di nivîsê xwe de, di postê xwe de pesnê demokratiya Bakurê Sûriyê, ez nabêjim Rojava jî ji ber gotina Rojava jî nema, Bakurê Sûriyê de yanî baş e pesnê demokratiya Bakurê Sûriyê li Ewropa çi dike? A din ev penaberê gi ana li vê dekê ne ê ku şêx bi wana dike xayîn û çete. Bi texmîna min Aldar Xelîl hefteya çû bi xayîn û çeta re rûnişt. Salih Mislim xayîn û çete ye çimkî ew jî rojane rojane bi va xayîn û çeta re civîna li Berlînê, li Stockholm, li Parîsê, li Brokselê, li hemû welatên Ewropî bi xayîn û çeta re civîna û konferansa wekî dî li dar. Ê xayîn ew ê ku bi wê sîstemê, bi wê desthilatê razî ye û li Ewropa xort û keçê wana li dîskoan e, kêfxweşiyê dikin, her ti jiyana xweştirîn jiyan li Ewropa dijîn û xort û keçê kurd ê li wê dekê har dikin, geş dikin ji bo ku herin Reqayê şer bikin. Xiyanet ev e. Ê me ez dibêjim ew şerê hanê şaş e. Neçin wî ew şer ya xizmeta kurd e. Di dor bibore Dilbixwîn yanî şêx dibêje ji bo welat. Yanî em me dixwazim bipirsim ji şêx û aqilmendê wana kîjan welat. Yanî gerek ez zanibim bê mebesta wî dibêje ev penaberê greviyan bera xizmeta welat bikin kîjan welat. Welatê Sûriyê ez bi xwe wek Kurd ne mecbûr im xizmeta welatê Sûriyê bikim. A din bera navê vê vê herêmê Ewa ku kirine Bakurê Sûriyê bikin Rojavayê Kurdistan, Kurdistana Rojava ne ez tenê wê gelek xortê ku bûne penaber ji ber ji bo ku kerameta xwe biparêzin wê vegerin. Bera bes navê wê bikin Kurdistana Rojava wê gelek kes lê Mesela hûn yên weke te Kek Qado mesela gelek kesên weke te hene nivîskar in, ronakbîr in, rojnamevan in. Yanî elîtek tên hesibandin ji ber sedemên siyasî nikarin vegerin. Baş e ew hevalbendên yan jî dostên Piştgirên PYD'ê ku yanî li wê derê PYD îdare dike û partî nêzîkî PYD'ê îdare dikin sebeb çi ye ku ew venagerin? Ne yanî ji xwe yanî ana pirsgirêk hemû ev e. Yanî tu pesnê vê demokratiyê didê û pesnê desthilatê didê û dinivîsînî yanî we Taha Hamid derxist ser ekrana xwe jî yanî wî berî demekê nivîsandibû. Federaliya Kurdî bê ragihandin ez vedigerim ê baş e tu çima venagere? Ez bi xwe malbat nanas dikim kekê Dilbixwîn ji bo te û wek belge û bi delîl û belgeyan ez wan kesa rû bi rû nas dikim wek kes wek malbat nas dikim. Dema gi şerê Kobanê dest pê kir pênc xort û qîzê wî nabûn ê şer bûn ciwan bûn berî ku ew bê va welata berî ku bê Elmanya xort û keçê xwe bi riya qaçaxê Bi texmîna min dor 50,000 dolar jî li wa dayî ew gihandine Elmanya ji bo ku şer nekin. Ana li vê dekê îca pesnê vê desthilatê di û vê demokrat ê KK û pesnê YPK û YPJ dide. Ê baş e tu ev qasî pesnê van şervanan dide. Ez jî li gel wan şervanan me. Yanî ta niha tu gotina xerab min derheqa we negotiyê. Lê çima xort wê xwe te revandin anîn va welat. Êca ê wilo jî bi hezaran hene li va welata. Ku pesnê vê desthilatê, vê dest ê min nabînim desthilat jî yanî ev desthilatek hatiye amadekirin ji bilî rejîma Beşar, ji bilî Îranê, ji bilî de ev planek li ser serê Kurdan. Yanî hemû hûn reviyane, hûn pesnê hûn çima pesnê wê nadidin. Ew jî yanî ê xayîn û çete bêşek ew in, ne em in. Yanî ana êm em ji ber desthilatê li hemû devera dinyayê dema ku zulm çêdibe, xerabî çêdibe, xelk ji ber zulmê direvin. Ji bo ku zarokên xwe biparêzin, kerameta xwe biparêzin, jiyana xwe biparêzin direvin. Li ê me ana ew desthilat bera bibe kurdayetî, bera hemû bi hev dûr desthilateke kurdayetî paqij, zelal çêbikin, artêşeke kurdî damezirînin, Berevaniyê di ber herêma kurdî de bikin, navê wê herêmê bibe Rojavayê Kurdistanê, bi sedhezara xelkê ku penaber bûn wê vegerin. Ewqas çalakvan ê ku êrîşî wan bûn, êrîşî malbatê wan bûn, ê ku ji ber zilm û zordariya PYD û rejîmê reviyan hemû wê vegerin. Di sala 2004 de rejîmê tiştek nema di derheqa Kurdan de nekir lê Kurd penaber nebûn û nereviyan. Lê di va pênc salê dawî de çima Kurd ew bi vê jimara mezin reviyan ji ber desthilat û ji ber binpêkirinê vê desthilata ku ana li herêmê Rojavayê Kurdistanê bi rê ve ji ber wê zilmê direvin bêşek. Nivîskar Qado Şîrîn ji Holanda.